Bi awayekî rasterast ji naverasta bajarê Qamişlo peyamnêrê me Şervan Mehmûd beşdarî bultena me dibe. Şervan dema te baş be, ji xwe îroj êrîş li dijî Qamişlo, navçeya Amûdê û seranserî herêmê zêdebûn agahiyên berfireh derbarê van êrîşa de di dest te çi ne tu bi me re parve bikî kerem bike. Belê Novîn silav ji bo te û ji bo tevahî temaşevanên Rojava TV. Ji xwe îro careke din dewleta Tirk a dagirker bi awayekî dijwar êrîşî seranserî herêma Bakur û Rojhilatê Sûriyê kir. Bi taybet jî li kantona Cizîrê dewleta Tirk a dagirker piştî demijmêr 10:30 sibehê de êrîşî şeş deveran li bajarê Qamişlo kir. Di encamê de jî ji xwe ew cihê ku hatin hedefgirtin jî hemû jî jêrxane binesaziya herêmê ye. Cihê ku hatin hedefgirtin wekî şîrketa Alafa a Cezîrê, çapxaneya Sîmav, meheta trênê û terzîxaneyek jî li bajarê Qamişlo hedef girtin. Ji xwe dewleta Tirk a dagirker ev dever bi riya balaferên xwe yê şer û bi riya balaferên xwe yên bê mirov ku heta niha jî li ser esîmanên Bakur û Rojhilatê Sûriyê digerin, ev dever bombebaran kirin, hedef girt. Ji xwe di encama van êrîşên dagirkeriya Tirkiyê de jî yên li dijî bajarê Qamişlo ku ji vê sibê heta niha heft kes welatiyên sivîl ji xwe birîndar bûn, rewşa wan jî giran e, niha jî li nexweşxaneyên bajarê Qamişlo têne dermankirin. Ji xwe dewleta Tirk a dagirker di demekê de ku ev êrîşê xwe pêk tîne, Ji 23yê vê mehê û heta îro ji 25ê Kanûnê sala 2023yan bi awayekî dijwar bi riya balaferên xwe yê şer jêrxaneya herêmê bombebaran dike, hedef dikire. Ji xwe destpêkê ji bajarê Tirbespiyê bû gelek gelek navendên petrolê li wê derê hedef girtin, jêrxaneya wê derê hedef girt. Niha jî îro li bajarê Qamişlo ku kiryarekî ku li dijî zagonê navneteweyî jî pêk tîne, jêrxane binesaziya herêmê hedef digire ji xwe wekî manî ziman. Ji xwe niha jî li ser bengawaziya Rêveberiya Nexweşxaneya Dil û Çav ya ku niha wekî hûn li pey min jî dibînin ez lê me. Li ser vê bengawaziyê gelê herêmê ji bo dayîna xwînê niha bi hezaran gel li vê derê kom bûne xwînê didin da ku tedbîran di dema pêş jî digirin him jî Ji bo birîndarên ku îro ji birîndar bûne, pêwistiya birîndaran bi xwînê hebe, ji xwe niha gelê Qamişlo bi awayekî seferber û bi rihekî welatparêzî ji xwe niha serdana nexweşxaneya Dil û Çav ya li bajarê Qamişlo dikin û xwîna xwe didin ji xwe. Ji xwe li aliyekî din jî niha jî îro li bajarê Qamişlo saet an jî demijmêr sisê meşeke girseyî ji aliyê gel ve tê lidarxistin. Gelê herêmê jî bang li tevahî Aliya dikin, bang li gelê bajar jî dikin, bajarê Qamişlo dikin ku tevlî meşê bin ya ku saet demijmêr sisê li ber çarxereya Osman Sebrî li bajarê Qamişlo tê lidarxistin dikin. Li temaşevanên me ji xwe ji bo ku em vê jî balê bikişînin li ser dewleta Tirk a dagirker gelek cihê ku îro bombebaran kirin dubare bombebaran jî dikirin. Ji xwe gelek deveran ku dema erebeyên agirkujê, tîmên agirkujê yan jî ambulansên ji bo rakirina nexweş rakirina birîndaran da ku wa bibin nexweşxaneyan dewleta Tirk nêzî wan jî hedef digirt. Dubare ê cihê ku êrîş lê pêk nedianî jî li gelek deveran êrîşên xwe du car û sê cara jî berdewamî pêk dianî. Ji xwe ev yek jî ku kiryarek li dûrî tevahî exlaq û pîvanên mirovahiyê ye û zagonê navneteweyî bin pê dike. Lê belê dewleta Tirk a dagirker îroj Vê rewşekî wisa dijî gelê Bakur û Rojhilatê Sûriyê pêk tîne. Ji xwe dewleta Tirk a dagirker di heman demê de jî li navçeya Amûdê jî li wê deverê jî holek ya şahiyan ku cihekî sivîlan ji xwe ew dever jî hedef girt. Li kantona Firat jî bajarê Kobanî jî di danê sibeha de topbaran kir. Ji xwe dewleta Tirk a dagirker van êrîşên xwe yê ku bi armanca siyasetên qirkirina gelê herêmê bi berdewamî li dijî gelê herêmê pêk tîne di bin bêdengiyeke navneteweyî ev yek pêk tê. Belê gelek spas peyamnêrê me Şervan Mehmûd jî ra naverasta bajarê Qamişlo tu beşdarî bultena me bû gelek spas ji bo agahiyên te bi me re parve kirin.